Qusurê nemêzin hevalek li vê derê çend caran dipirsê ma tu çima mesaja min naxwînî? Qusurê nemêzin ez nagihim ez nabînim lê heval vê derê dîsa temaşevanek dipirsê dibê bavek meylê di navbera zarokê xwe de bike ma çawa ye? Guneha. Beriya niha jî me weşaneke zindî me çêkir piştî mexrebê di wir de jî hineka pirsî bû me bersiv da. Em ê dîsa ji bo vê em ê bersivê bidin. Yanî bavek, dê û bavek meylê, ferqê, cudayiyê têxine navbera zarokê xwe de, bidine hineka, nedine hineka, yan bidine kura, nedine keça. Axleb tevî welatê me wilo dikin, didine kura, nadine keça. Sed keçê wî hene û kurekî wî hebê. Mal hemîkî didê wî kurî, tê bê qey ew kur tenê zaroka wî ya. Lê ev sed keçê dinê tiştekî wan weke xerîb in. Ev ya zulm e neheqî ye. Tu bi saxîtî heke tê malê xwe li li zarokê xwe bela bike kurik û keçik weke hev. Hemû weke hev bide wan. Heke te nekir piştî mirina te re êdî mîras wê mîrasa te were belakirin. Bila kurê te bila behra xwe yê xwe jî bidinê de. Êdî behra kura di do ya, ya keçê yek a. Rebê alemê wilo emir kiriye. Di vê meseleyê de wilo ya. Ha di meselene dinê de êdî behra keçê weke ya kura ya. Ya behra pîrekê weke ya zilama ye. Di dena de ji ya zilamî jî zêdetir a. Lê di vê meseleyê tenê de wextê ku yek bimire û û kur û keç tenê hebin. Kes di nîne. Kesekî dî tune ye, zilamek mir, kurekî wî û keçeke wî heye. Ti kesî dî nîne, hingî du behr ji kurê wî re dikeve û behrek ji keça wî re dikeve. Di vê meselê tenê de hal wê ye. Lê di meselene dinê de goyî dî hineke dî hebin, carna behra pîreka weke ya zilama çêdibe û carna jî zêdeyî ya zilama çêdibe û carna jî ji ya zilama kêmtir. Yanî Rebê alemê çilo xwestiye wilo qerarê bidê. Qerar qerara wî ya, hukm hukmê wî ya. Belê. Hevalek dibê de dibê ma hevalê Mihemed Mihemed di TikTokê de dipirsê. Tiştekî ku Xwedê heram kiribê, ma em ho karê bifiroşê xeyrê mislimana an na? Nexêr. Ne caiz a. Hevalê Mustafa ehlen we sehlen. Ala hediyetika cezakallahu xeyren. Tişta ku Xwedê heram kiriye tu nikarî bifiroşê kafira jî. Mesela araq. Araq heram a. İçki, esrar, eroîn. Tu bifiroşê yê kafir jî dîsa guneh a. Goştê beraz ê wehş heram a. Tu bixwî. Tu bidê bifiroşê yekî kafir jî dîsa ji te re heram e guneh e. A. Ellezîne ateynahumul kîtab Ya Muhammed Evê ku me kîtab daye wan beriya te. Yanî ku fillah û yehûdî ne. Xwe Teala ji yehûdiya re Tewrat şiyandibû û ji fillaha re Încîl şiyandibû. Ha evê ku me kîtab daye wan Ya'rifûnehu, Muhammed nas dikin. Yanî zanin ku Muhammed heq pêxemberê Xwedê ye. Kema ya'rifûne ebna'ehum, bê çawa zarwê xwe nas dikin. Yaw her şexs dê û bav ma zarwê xwe nas nake. Bê çawa zanî ev kurê ha, kurê wî ya, keça wî ya, zarokê wî ne. Bê çawa Zarwê xwe nas dikin, eynî wilo. Ev fillah û yehûdiyê zemanê pêxember de aleyhissalatu vesselam pêxember nas dikirin ku heq pêxemberê Xwedê. Muhammed zanîbûn ku heq a. Di Tewrat û Încîla xwe de wesf û nîşaneyê wî didîtin. Lewra Xwe Teala di di Tewratê de di Încîlê de wesf û nîşaneyê Muhammed ji wan re gotibûn. Gava êdî ev yehûdî ev fillah çav pê ketin Muhammed dîtin yeqînî zanîbûn Go ev ew pêxemberê axirzeman go Xwedê di Tewrata me de û di Încîla me de ji me re gotî. Zanîbûn, wî nas kirin weke go kurê xwe, zarokê xwe bê nas dikirin eynî wilo wî nas kirin. Lê belê dîse îman û bawerî pê nanîn. Îdî Xwe Teala dibê Ellezîne xesîrû enfusehum Ewanê go xisar li xwe kirina fehum la yu'mînûn. Ew îman û baweriyê nayînin. Yanî va fillah û yehûdiya van fillah û yehûdiya. Îman bi wî pêxemberê axirzeman nanî, îdî Xwe Teala dibê wine di xisarê de ne. Wemen azlemu Ma kê zalimtir heye? Mimmen iftara alallahi kezîb Ji wî kesê ku bêbextiyê derew, bêbextiya li Allah Teala bike, virra li Allah Teala bike, ma ji wî zalimtir kî heye? Zalimê herî zalim kî ye? Ku bêbextiya û virra li Allah Teala bike. Ev yek. Ew yan jî kezzebe bi ayatihî. Yan jî ayetê Xwedê li virê biqulbênê. Yanî kî ayetê Allah Teala tekzîb bike, yanî li virê biqulbênê, red bike, înkar bike, ji vê zalimtir kes nîne. Zalimê herî mezin ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike û ayetê wî li virê biqulbênê. A zalimê mezin ev e. Kesê ku ayetê Rebul Alemîn li virê quliband, bêbextî û îftîra li Xwedê kirin, îdî ew ê zulmê jî bike, îdî wê zulmê li însana jî bike. Ku vê şerîetê ji xwe re qanûn qebûl bike bi rastî ev şerîet misadê nake ku herê zulmê li kesî bike. Gava ev şerîet ji xwe re qebûl kir nikane herê zulmê bike. Got zulma mezin kir yanî şirk ji Xwedê re çêkir, ayet û nîzam û şerîeta wî red û înkar kir, îdî ew ê bi rehet rehet got qewet û îmkan û firset ketine destê wî de, îdî bi te karê wê zulmê li te bikê. Siba te îdî bi wî karibê got te jî şerîeta Xwedê qebûl nekiribê û îdî wê zulmê li te jî kê. Tu jê zulmê li wî bikê. Lê wexta ku te îman û bawerî te bi vê anîbê, tu zulmê li kesî tu nikarî bikî. Îro çima dewletê dinyayê hemû zulmê dikin? Ji ber ku vê şerîetê qebûl nakin, ayetê Xwedê red dikin. Haydî dawiya ayetê dibêje çi? Innehu la yuflihu zalimun. Muheqeq zalim îflah nabin. Zalim Kar û qezencê nakin, serfiraz nabin. Ava Xwedê Teala yanî ji bare dibê win zalim in. Wext kî îftîraya li Xwedê bike, kî ayetê wî li virê biqulbênê ew zalim a. Yaw yê ku vê zulmê bike, bêbextiya li Xwedê bike, ew ê bêbextiyê li te jî ke. Ayetê Xwedê red bike, heqê Xwedê ji Xwedê bistênê, ew ê heqê te jî ji te stênê. Inne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin a. Ê yaw însanê ku şirkê bike, yanî zulmê zulma mezin yanî şirkê bike, yanî heqê Xwedê ji Xwedê bistênê, heqê îlehtiyê, heqê Rabbîtiyê ji Allah Teala tenê re ye, ê ku wî heqî ji Xwedê bistênê, çima êdî heqê te ji te nastênê. Wê heqê te jî ji te stênê. Lê got te heqê Xwedê te dayê de, yanî yonetima Xwedê, heqê yonetimê te da Allah Teala, te qanûn û nîzama wî te qebûl kir, êdî ew qanûn û nîzama Xwedê nahêlê got tu zerarê bidê mîrokê, nahêlê got tu zirarê bidê çivîkî, nahêlê got tu zirarê bidê kêzikê, kurmikê, nahêlê tu zulmê lê bikî. Îslam wê Ew nake. Müsaade nake. Ev zulma piçûk li dinyayê di nav hemû dewletê dinyayê de ku heye ez li zulmê te dikim til min dike ez karime bi te ez te diperçiqênim tu karê bi min tu min diperçiqênî. Ji bo çi ye ev zulm? Ji bo ku zulma mezin tê kirin. Zulma mezin çi ye? Ku şirk e. Yanî qanûna Rebbil Alemîn nehatiye qebûlkirin, qanûnê beşerî di şûna wê de ye. Êdî ji bo ku zulma mezin heye, ê normal e êdî zulmê piçûk jî wê çêbin. Naxwe derman û çareseriya vê zulma piçûk ku ji nav me rabe. Ez zulmê li te nekim, tu li min neke. Çareseriya wê çi ye? Çareseriya wê ew e ku em xwe ji zulma mezin yanî ji şirkê biparêzin, em şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê bikine hakim. A hingî ev zulma piçûk jî. Îdî wê rabe. Êdî em behsa zulma mezin nakin. Em behsa zulma biçûk dikin. Ha.